Hunermend Şevger Merem seredana te çi bo bo Kurdistanê bi taybet bo Vîn TV? Gelekî spas bo we û spas bo Vîn TV bo van xizmetê ku bo hunermendan dike, hunermendan digihênin milet. Bi rastî her du sala ez seredana welatê xwe dikim li Başûrê Kurdistanê. Ji ber ez neşim herim Rojavayê Kurdistanê zêdetir 25 sal penaber im li welatê Swêd. Helbet seredana min gelektir wê di warê hunerî de bin. Penaberên me li Rojavayê Kurdistan rewşa ku Rojava tê re derbas dibe nêzîkî heftê hezarî li vir e. Wek hunermendekî min jê şeşanê xwe dît ku ez xwe bigihînme we û hinekî wek hunermendekî ku îro di şoreşa Rojavayê Kurdistan de bê wesif yanî min bi nav dikin wek hunermendê şoreşê min heşt stran bo şoreşê çêkirine li ser şehîd Meş'al li ser şehîd Ciwan û şehîd Nisreddîn û li ser Serê Kaniyê û li ser her bira yanî ew şoreşa ku li Rojavayê Kurdistan bû wekî dî jî bo Başûrê Kurdistanê jî gelek caran ez hatimê de ji bo min jî mala min e welatê min e ez xwe bigihînim vî xelkê duriya were silavê xwe li hemî xelkê li Kurdistanê dikim. û hêvîdar im Kurdistan her avadan bê. Karê min ê niha ez li ber im ku ez berhemekî tomar bikim, berhemê 14 helbesteke Seydayê Nalbend tê de heye, Melayê Cizîrî du hozan tê de hene, hozaneke Ehmedê Xanê tê heye. Vê domahiyê min hinekî berê xwe daye van hozanên giran. Seyda min a çûyî jî şeva hicran tê de hebû, xelqo li min kin şîretê ya Melayê Cizîrî, xema eşqê birihtim ez ya Melayê Cizîrî. Helbet ez niha sêdekê tomar dikim bi navê Dara Mirada. Min du klîp sê klîpê nû jî di gel xwe anîne min klîpeke zaroka çêkiriye li Batîfa. Temenê min 10 sal bû ez ketime nav strana Kurdî de bavê min jî yek ji wan kesê hinekî helbest dinivîsand cîranê Seîd Axa Cizrawî bû ji gundê Kêşikê û ez ji gundê Kêşikê dayî bûme 57an. Min gelek stran hene ez hozana Kurdî ji dinivîsêm nêzîkî 1100 hozanekî zêdetir ew şêweyê qafiye tenê ne ji bo stranê wek hozan ez dinivîsênim yanî hinekî huner û musîk û stran bi hevdû re ez kar dikim. Dervî wê ji li welatê Swêd min dezgehek heye û ez serperiştiya wê dikim dezgehekî musîkî Swêdî ya Kurd e. Spasiya we dikim Vîn TV her bijî Vîn TV Vîn TV bi rastî mala Kurd geş dike.